Endama Meclisa Edaletê û Koçberan ji Efrînê Siltanê Hemdî têkildarî binpêkirin û destdirêjiyên dewleta Tirk li ser zevî û mal û minkên gelê Efrînê axivî. Siltana Hemdî got, Em ne ji artêşeke din lê ji zarokên xwe bawer dikin û destnîşan kir ku vegera bi ewleya li Efrînê tenê bi avakirina mekanîzmeyên xweparastinê ya gelê xwecihî dibe. Zater gelê niha got jî li wê derê bi tirs jiyan dike ye. Hinek ji wan nikanin milkê xwe rakin dînin, zeytûnê xwe bi dest xwe ve nînane. Manê xaniyên wan hatine firotan nikanin xaniyê xwe vegerin. Yanî ev tiştên sûc di derheqê gelê Efrînê de û herêma Efrînê de dibe. Yanî ne tenê ser mirov însana însanên Efrînê sûc kirin. Heta di di alî binpêkirin di alî xwezayê de, tebîetê de, darê Efrînê de, çiyayên Efrînê tev de şewitandin. Yanî ji bo ku texrîr texyîrekî demografîk di Efrînê de were çêkirin, çiyayên wên hatin şewitandin. Darê zeytûnê gelek bi hezaran ev tişt gî muweseqe ne yanî giştik hene hêjmarên darên ku li Efrînê qut kirine, birîne û darên wan derbazî Tirkiyeyê bûn. Ev tişt li ber çavê alemê yanî her tişt dibû lê civaka navnetewî, munezematên însanî, hiqûqil însan ti kesî ber çavê alemê bû yanî heya niha kesî ti çareserî ji va tiştî re nedît yanî. Tarî yanî li ber çavê alemê ev bûyer hemî diqewimin ji ber ku berjewendiyên dinyayê bi dewleta Tirkiyê re hene. Yanî ne ti xema kesî ye ku ewqas milet koçber bûye û heya niha demsala jivistanê ye, bi hezaran însan di mekteba de maye, bi hezaran însana di bin kona de jiyan dike, rewşî bin kona zehmet e, ne rewşekî ku însan kanibê tê de jiyan bike. Yanî milet jî gelekî ber xwe da, lê pêwîst e dem hatiye ku civaka navdewletî, munezematên însanî yên cîhanê tev barê bidin doza Efrînê. Heya niha alem nikane Fabrîqeyên wan tên firotan, bi çi heqê meselen ev kanin ev însan kanin milkekî û ne ê wan bê kanin bifiroşin yanî. Çi dapisene de dest wan de hene ku ev erdê xelkê wan bifiroşin, xanê xelkê wan yek difiroşê yekî, memeleyê alemê wan difiroşin. Ev xwediyê xwe Efrînî ne. Yanî Efrîn ti carî nate gewrandin demografiya Efrînê. Me zate destpêkê didiye heya tiştên ciyên dîrokî li Efrînê xira kirin ku xwestin hewiya Efrînê, nasnama Efrînê bidin gewrandin. Vegerekî bi ewle bê. Vegerekî ku zarokên wan ê ku di nav hêza hundirî ya em bêjin asayîşê de ne, di YPG'ê de ne, di YPJ'ê de ne wê bi zarokê xwe derbazî Efrînê bibin. Ev ê wan biparizin, ew ê dê û bavê xwe biparizin. Ti kesikî xerîb artêşekî din nikanê were xelkê Efrînê biparizê. Efrîn wê miletê Efrînê vegere Efrînê, wê bi zarokê xwe vegere Efrînê, quweta Efrînê ya eskerî zarokê wan e. Wê ne bi benda ti kesî bin ku.